Di bin dorpêça dijwar a hikûmeta Şamê û êrişên dewleta Tirk de, koçberên Efrînî li kampên koçberiyê yên li Şehbayê pêşwaziyê li sala nû dikin. Darên zeytûnan xwesaya Efrînê ya bi bereket û dîdarên wê yên ciwan her di bîr û bîrdanka wan de xwe dide der û vegera li Efrînê dibe hêlîna xewn û mirasên wan. Koçberên Efrînî û bi taybetî zarokên ku li ber destê dayikên xwe li ser çanda hezkirina axê mezin bûne, bi hêviya vegera li Efrînê sala nû hembêz dikin. Em dixwazin Efrîn biftilê. Em me 2023 de me zilmete dît. Êrîşî me dikirin. Nedihêştin defter derbas bin. Nehêştin em bixwînin. Hukmeke Şamê nedihêştin derbas bin defter der. Em dixwazin 2024 de salek rind û baş ser me re derbas be û em dibistana xwe hin kemil bikin. Înşallah dijmin ji erdê me derkeve û her çar parçeyê me jî li me vegerin û înşallah salî te û azadiya Serok Apo bi me re. Em pir tişta bi destî xwe çêditin derdin bes me'lî em zitereyê xwe Efrîn hînin bîrî xwe bes me'lî em çû ditin sol sol xêr em dana zînê ditin em derdin em zînê ditin bes me'lî em îşetî xwe tim pê neftirin em ber xwe netin em jî zarok tine. Li van kampan û di nava sir û seqema zivistanê de dayikên Efrînî zarokên xwe bi cil û bergên sersalê dixemilînin belkû bi gotina wan hinekî dilê qiçkên xwe xweş bikin. Vê salê 2023 here 24 salek xêrli be, salek azadî Rêber Apo be, em nav xwe de bibînin. Tedî baran e, zivistan e, zehmet e, milet çadirê xwe şil dibe, milet pirtî genda şil dibe. Em dixwazin Umên Mutehîdê were milet bibîne. Seke çi êşê dikişîne li vi derê sor. Niha di hundir mixeyem de 2023 yanî pir zehmetî kişandin. Her hêlikî de, hêlî Hîsarê de, hêlî êrîşî dewletê Tirkî faşî de. Hundir di vê salê de zilzal çêbî, miletê me pir koçber bî hundir vir de. Dixwazin salê ecer salek serkeftinê bê, silametiyê bê ji bo her keskî ê bindest de. Xaseten miletê me di hundir Şehba û de û di mixeyem berxwedan de. Em dixwazin salê silametiyê bê û em heta ew ki me de heye yanî çi quwatî me heye em ê ji berxwedaniyê bikin miletê me giştî jî ji vê. Van koçberên ku xewnên wan li Efrîna dagirkirî nîvço mane, çavê wan ji rêya vegerê westa nabe û ew ji bo rizgarkirina Efrînê hêviyên xwe weke tîrêjên ku li çiyayê Araratê şewq dide, di parzûnekî pola de zindî û geş dihêlin.